دیزاینەری نێودەوڵەتی کورد حیکمەت ئەرسەلان کە کاری لەگەڵ چەندین کەسایەتی دیاری جیهانیا کردووە لە ڕێگەی کوردسات مەگەزینەوە باس لە کارەکانی خۆیەکە. Eva 20 salê em ji modayê Tirkiyê dikin û Ewropayê li dinyayê zanin kê ye dost û dostî zanin em ça modaya xwe li dinyayê pazar dikin. Lê em ça ha mezin bûn, ça dinyayê me hîstiye, ew jî me selebritiyê Adriana Lima ye, dibêje Kendall Jenner e, Paris Hilton e, me ewna hatine vira. Ew jî hatine nan defîla min. Lê wira axte min ew de defîla kir lê dinyayê evna bîbîstin. Paşê ya bûne popüler, herkes dît ka modaya Tirkiye ça ye, dost û dostê çi dike. Saw ya niga axte Tirkiye li dêjin moda lê aqile meriv her car dost û dostê tê. Hem karê muzîkê dikî hem karê modeyê dikî. Dixwazî hinekî behsa muzîkê bikî tu piştî karê modeyê çawa te dest bi karê muzîkê kir û DJ dikî? Lê wexta ez fuar xwe dikim, fashion show dikir. Lê wira muzîkant dihatin. Tu bêje Tarkan dihat, tu bêjê muzîkantê Rûsa dihat. Lê wexta ewna diçûn, lê min jî xwe re dikete sehnê, min jî xwe re ha xweşa min diçû ka dans dikir falan. Lê milet ewna wexta min dîn gişk şad bûn. Min got a okey ewna wexta hakiya xweşa wan diçe. Ez jî dikarim bikim. Min prova kir, min xwe min jî hatî muzîkayê axte ez zarok û min her car muzîka Ewropayê min her car ek dikir. Lê muzîka Kurdayê dîsa. Paşê min xwe remix kir. Axte min nihêrî milet jî xweşa wan diçe, min got çima ez nekim. Paşê ez derket min sahneyê çêkir. Min carekî Bazîdê çêkir lê bajarê xwe. Axte çima Bazîdê min aha konser çêkir, Tirkiyeyê min nas kir. Sawiya Her car Bazîd min ra min ra heyat daye, min ra popülerîteyê daye, bajarê min min ra ya her tişt daye. Sawiya ez her car Agirî Bazîdê te re çi bêjim qelbê min in, nava fikrê min in, her cihê min. Te di nav mêrgên Bazîdê li bin Gilîdaxê û di nav Sûrên Amedê te model anîn gerandin û Kurd jî yanî bi vana gelekî nav û deng jî bû. Kurd nava Kurdan jî gelek deng veda. Çawa peyamin çawa ji te re Min lê axta ez moda wê min herkes min nas dikir. Min ji dixwest lê bajara xwe jî herkes bizane we. Kultura me ça ye. Lê natura me ye ça ye. Lê meriv gerekî bizanwin ça doxa Lê nava Kurdistanê nava bajarê me çan e. Lê hîstoriya wan dere çan e. Ew model axte wira digerin lê wira ji pişta wana de jî dinihêrin ka bajarê Bazîdê ça ye, lê Amedê ça ye. Lê wan axte dîtin got a vira em ji gelkî herin bûn in. Lê me lê modayê Me pêşand, paşê wiya ji me bajara xwe jî îştandî. Sawiya çi bû? Niga turîzmê lê ekonomiyê û rêya daha me bilind diwe. Lê min dixwest ew me ewa sa qestî min sa kê kir. Bira her kes bizaniwe bajara me li çiqas bedew e.